Belê em dikarin te nas bikin. Navê min Tekîn Ertürk. Sala 1964 a li vî gundî bûme. Heta 21 saliya xwe li vir bûm. Piştî 21 saliya xwe em çûne welatê jêr xebatê şixul. Me ji wê derê birayê dara me zêde nedibam heşt bira bûn. Ji bo wê yekê me wê derê xwe re xwarman kirîn. Îsal 30 sal em wira ne. Yanî di nav sih salan de gund gelek guherî yanî degîş bûye. Gelek guheriye. Mesela kîjan aliyê ve? Gund mezin bûye. Nifûsê wê zêde bûye. Ji xeynî wê no tiştekî zaf zêde degiş be tune. Ew hinekî dar hene li vir. Ew darê ez barim hanî qedexe ye birina wan an jî naçînin tiştek çawa ew çi basê bike. Li darik em jê re dibêjin darik esna perê me digot ziyaret. Gerçî niha jî gelek Mezinê me dibêjin ziyaret. Bo çi dibêjin ziyaret yanî kî derê tê te? Herhalde yekî zaf aqilane bûye. Ew ku gotiye va ziyaret e bona milet neşewitîne. Ênga îşte we zanîn danîn xwanmanê xwe hem pê dara ava dikirin. Ê baniya bibiriyana ji bo yekê Milet jî ji bo înanca xwe nebiriye. Daha doğrusu zaf pê emel jî nekirine. Eva dara işte gote te bavê min rehmetî anî vira danî. Eynî ya wira. Sed pez bin da me xeltê. Ama 250 salî zêdetir belkî yani em nizanin ê mezinê me digotin. Binî da hindir da ew kevû di niha herhalde rakirine wa. Çeşme kanî hebû. Kevirekî mezin hebû. Qeda pênc şeş ton bû. Binî wî de du kevir hebû. Milet ra çû pîknîkê, wina diçûn îşte xwe re pez şerjê dikirin. Piçûkatiyê we de tê te bîra we ev dar ça piçûk bûn an gelek zêde bûn? Na bi rastî ne kêm bûye ne zêde bûye. Hema şi bi xwe ye. Hema wisa sekîniye. Çunkî dawiya pêşî ji min got pê emel nakin. Yani wextê bêjin bi çandana devdorê wîna mezin kirana av dana ê gelek pir xweş ba. Ji bo vê darê te xwe dît dibînî. Hêşta jî bebçekî bas kir. Ew ev gund berê Ermenî jî nav de bûne ne wisa yanî gundê Ermeniyan bûye. Yani niha jî gelek ew kê wan hene işte. Navê wan no zaten navê gund jî yê Ermeniya lê kiriye. Wê jor wê jora hanê ew kê wan hebûn, merzelê wan hebûn. Ev hemû qarşî me dera hanê dêra wan hebû. Me digot zaten me digot taxa dêrê. Ê Ermeniya bî. Niha qet Ermenî falan nîne ne wisa mesela yê her heme Ermenî vir mala xwe bar kirine Kurd piştre hatin. Vira Ti Ermenî zaten belkî sed sal beriya niha çûn. Niha ser tendûrê te nanê xwe pat. Ez barim em çekî dereng ji man nanpatina te ji xilas bû. Yanî ew nan te hefteyê çend rojan te nan dipêje û bo te zor e an ne? Hefteyê nan mesela têra çend roja bike em cardinê dipêjin. Pale tên, neyvanê me tên, işte mala me zehf me didin. Xasek nan heta têra çend roja bike em paşê car di hevî dikin. Wextê gelek mêvan tên hûn qet derve nan dikirin mesela yên dikanan difiroşin? Na na nanê me têrê dike. Hûn xwe hep nanê tendûrê? Erê em nanê tendûrê dipêjin. Kengê ve tu li wan hanî tendûrê de nan dipêjî? Kengê hefta pêşî çûme petiyê me sêr û petî. Tu mesela pêçûkatiya xwe tu. Na na teze dipêje xasiya min dipêje xasiya min îro nexweş e dipêje. Normal de tu nadipêje? Napêjim normal de xasiya me xasiya min de dipêje her ca. Wextê nexweş be mesela ne mal be ez dipêjim. Bo çi vê carê te pat? Xasiya min nexweş e raze min pet. Derbazî bîtin. Ew nanê tendûrê mesela yê dikanan de firoşin ferqa wan çi ye gelo? Yanî çi ferqa wan heye? Hanî ew hêj bijina selamet an ya dî? Ya malê rind e, nanê malê rind e. Piştî nanpatin tê çi bike îro mesela? Ez ê nanê şivê hazir kim. Piştî nanê şivê nanê bexvana datînim. Aydî hewa. Yanî nav rojê de tu qe betal namîne ne wisa? Nav rojê de betal namîne çimkî ez tenê me. Mesela niha jintiya min vir e îro jintiya min çiya pêz pêş min va didoşe ez jî nan dipêjim. Baltûza min cara wan dere gêzî dike ew jî. Amanê se de mitbaxê temîz dike. Em alî hev dikin îşê xwe re dikin ew. Kê pê paze ve xwe mijûl dibe? Kurekî min he diçe ber, tiyê min diçe ber. Ez em serî digire yek dide bîrî ez jî didoşim. A rojê ez metel nebim jî jintiya min didoşe, cara xasiya min didoşe. Û tu vê şîrê çi lê dikî? Ew şîra didoşî? Şîr dixine qatix de, em dikên dikine rûn, toraq, jajî, keşka çêdikin. Ya zêde be em dirfoşin. Wisa. Pênîr jûn çêdike? Em pênîr çêdikin. Em penîr pêşiyê çaxê em çêdikin em gelkî digirin dirfoşin. Em piştî firotinê em xwe ra digirin. Ew yê penîrê kevn heye. Hûn vê çawa çêdikin dikene bin axê de ya? Em ew penîrê kevn jî xwe şoravê de dihêlin heta rind eş dibe. Em car dubala dikine teyşta yek yek dadine bîdona ditemisînin. Erdê dikolin dikine erdê de çel dikin. Em wisa dine çel dikin. Yê penîrê kevn hêj biha ye. Yê bo çi mesela? Penîrê kevn çimkî dimîne penîrê kevn xweş e. Penîrê teze bîne penîrê kevn nine ew diha biha dike. Yanî hûn jî zêdetir yê kevn difiroşin an yê teze? Em penîrê teze zêde difiroşin. Penîrê kevn em qew nafiroşin çimkî em têra xwe tenê digirin. Zehmet e ji ber. Malê me Îstenbul jî hene malê tîme em wan re jî dişînin. Em parê xwe jî ayrî hildidin. Tamam qewet be ji we re gelek spas dikim. Çawan baş in? Baş in saxî. Ez barim te nû Stenbolê hatiye belê hêj tu mêvan î belê disa jî tu dixebiti gund e. Rast e erê. Bo te îza nayêtin zor nayêtin ew şîr doş e? Na zor ne ji qîza gunda me ez çûme şeher de çûme Îstenbolê. Em qeder çêr sala ye ji Îstenbolê me. Ez vir evlenmî çûm malxê min ji vir e. Ew jî Stenbolê ye. Ez hatime vir a alî jintiya xwe dikim. Şîr penîr di alî jintiya xwe dikim. Berê ji tu neçû Stenbolê te disa wan kara nedikirin? Erê erê. Mala bavê xwe de dikir. Ez barim te biçekî bîr kiriye. Rast e. Ya tu me vê şîrê pişe hûnê biparzînin. Parzûkin carke di bikelînin. Bixine qatix da ji qatixê her tişte dikeve mesela toraq be dew be hema her tişte dikeve her her day. Ya wextê te çû Stenbolê ferqa gund û Stenbolê yan jiyana çawa bû? Ya gund daha xweş e daha temîz e daha yanî gelî rayî zehf e yanî şehera me sûrek yanî hindir dane. Min bixebite şeveqê çeyê varê te yanî haj malê haj tişkî namîne. Yanî ji min gund daha xweş e. Yanî gelek kes hene ku dixwazin biçine bajarê mezin, metropolan bijîn. Hani hez ji gundê xwe nakin. Tu bi wan çi bibêjî mesela? Ya gelek kes hene gel mesela şeher rehet e. Yanî bo standinê xweş e lê wekî dinê gund him gelî re xweş e him yanî meriv bi xwe dike bi xwe dixwe üretmayê xweş e topraxê xweş e. Mezinê mêrî gund in yanî xaliya wê bile ayrî ye. Bono ina gund xweş e yani ez ji min be ez qe neçûme şeher de wele gund ha xweş e çunkî. Mesela vê gundê de her kes aqrebayî yekin yanî her kes yê nastin cînartî jî gelek baş e mesela Stenbolê ew ça ye cînartî? Na Stenbolê zêde cînartî kes yanî xweş tune yanî Sadece selam heye ew e. Sa cana yaxin, sa temîz yanî sa ewkeke xweş tune. Ewele. Te her havînê tê gundê an? E rast e ez her havînê têm. Ez çar sal e çûme ez salkî tenê nehatim wekî din ez hatim ez par jî hatim îsal jî virim hema ez dereng hatim îsal. Te havînê tê bo xebatê havînê de te alîkariya Er, rast e jintiya xwe dikim. Rast. Jintiya te. Mesela tu wextê tu çi Stenbolê tu gel xwe çi tişt be gundê? Penek, penîr, mas an jî çi be? Penîrî, penîr, rûn, hemû ji vî şîrî mesela penîr, rûn, tora qayna, jajiyêna hemû kî dibim. Yanî dişînin jî ez wira nibim jî vira nibim jî bile zivistanê jî bile min ra dişînin. Yanî çimkî em vira havîn ça gund xweş e dibêjim ya. Havînê mesela tên dikin, birîktirmîş dikin mesela zexîrê xwe ra digirin. A havînê jî me re jî dişînin em jî mesela tên dibin xwe re yanî tê wele şîrê ji qatixê wê jî. Mesela pêşeroj de yanî tu dixwazî disa bê gundê xwe bijî, mala xwe barke bî gundê? Wele ez hez dikim çimkî gund xweş e yanî xaliyayê bile xweş e. Hez dikim lê besa malxê mura dixebite yanî vira de îşê ew bike mesela tene. Çi dixebite? Ê kî têr dixebite? Ya înşata de dixebite mühendis e. Erê Xwedê. A sakin yanî gund xweş e ez firseteke min hebe ez werim gund ez ê werim yanî. Me qîzik revand ewana çûn îxbara min kirin ez dam Gelîbolu. Te hinkî çend salî bû wextî te keçik revand? Tu çend salî bû? Ez ji ez bûm me panzdeh salî. Te tu panzdeh salî bû te keçik revand? Eh min qîzik revand îja ewana çûn ez kirim esker rişwet dan ez kirim esker çûm Gelîbolu. Îja Gelîbolu Heşt meha ez tim ser axir makînê. Ser axir makînê bûm. De tu ji Xwedê emîn bî bacî em birça digiriyan. Nan tune bû, tayînê me heftê qiran bû. Mamo wextê tu çû eskeriyê te kurdî tirkî dizanî an ne? Min tirkî nizanîbû. Ve ça fam dikir? Min xwe re cizêke alfabes dan. Min tan yek yazî zanîbû min nîşanî wan dixist A, B, C, T, D, E, H ez hîm yazî bûm. Piştî tu eskeriyê hati tu hati gund. Te gund de te çi kir? Yanî jiyana gund de çawa bû? Ez gund jî mala min çeqmaqê bû, çeqmaq Derhanê ye. Min çayê wana beyçûn bû, min di xwe re giha dizirût, bi gakî jî dikişand. Bi gakî. Ga min digot yêx, ga min xer dihat. Min barê dawitê ser piştê min hozikê radibû. Panzdeh gurgiha min danî malê ez min rojê 50 gurgiha dikişand yanî. Kilamekî tu nabêje kilamekî, dengbêjiyekê. Kilamekê serê min dêşe ez nexweş im. Ez ê te re kilamekê bêjim hema. Temam neha aha neha bêje. Neha bêje. Ez bê malêm, ez bê malêm, ez bê malêm, ez bê malêm. Malê dinê destenikim tenik halim şev rojê pir dibêjim kezeva kurdinalê. Êlê dînê divê rewşê bihara barha li bana Siltan ji texta hatine xwarda text ji paşoyha ramane Huriyet rakirin qanûn danane Golkê ber çêleka serê xulkendala dixin dibê em gane. Êlê dînê dibê rewşê kema çilpîne rewşê vera cemîle rewşê çavê sar tezîne rewşê kona çît perde qîzê kezîne rewşê koza kar û beximîne mêrê camêr ve vî zemanê hanê malê wî tune be. Merhaba. Merhaba, xêr hatine. Na xêr de be, çawan û baş in? Baş in, spas hûn çawan in? Em jî baş in, spas. Em dikarin biçekê we nas bikin? Hûn vê gundê çi dikin? Belê, navê min Esra, ez jî ji vî gundê me. Demeke dirêj bû ez dev re bûm, bi rastî eva salekê, nêzî salekî ez hatime vir. Min devra li metropola mamostetî dikir. Par jî wisa derket ez hatim vir, vir dixebitim. Çaku ez dibêjim em zivistanê zaten diçin kar, dixebitin dibistanan e. Havînê jî em tên vir dikevin nava îşte karê gunda, alîkariyê din malbatê de wisa yanî. Tu hêj danzdeh salî bû tu çû metropolê ne wisa? Belê, sêzdeh an çardeh bû ez çûme metropolê, panzdeh sala mam wir, piştî wê par par hatime welat da. Çend salan te metropolê mamostetî kir? Min sê sala wir mamostetî kir, salekî jî vira ez xebitîm, li Kurdistanê xebitîm. Tu wek mamosteyek ew hinek zarok hene yan gelek jî wisa em jî wisa bûn wextê me em çûna mektebê me tirkî nedizanî û gelek mamoste jî hebûn. Gel me bi israr tirkî diaxiftin. Mesela tu li hemberî wê tiştê tiştê çi bêjî? Ew tişta min jî piçûk te xwe dit ez ê dema çûm vira dibistanê min jî nizanibû tirkî gelek zehmet bû bona me. Mesela metrepolê zêde ew tune bû zaten zarokê wir xweyî de îfade dikirin. Ama vire ew ew zaroka dema em hildin tam xwe îfade nakin zarokê piçûkên jî tam xwe îfade nakin mesela ew bona me tişkî daha cuda ye. Em jî tabî dizanin me jî ew tişta dîtiye bona wê em wan re dibin alîkarî. Wisa ne. Zarokêliya çawa de de dinêrin yanî wek çawa dibînin wek dayikek an wek xwişkek? Aslında ha yanê mamostetiyê zêdetir em bûn ana wek xwişkek in. Yanê vira ew tişta me daha zêde dît. Çunke em wekî wan in. Yanî zarokatiya me wekî zarokatiya wan bû. Wekî xwişkek yanî zêde mamoste ne dibe em xwişka em bûn û sakîne hereket dikirin. Lê metropolê daha ferqlî bû tabî hinekî mesafe me çêdibû me xwe îfade nedikir wana jî zêde nêzîkî me nediketin. Bala min kêşiya zarokê vê malê heme jî kurdî diaxivin. Yanî mesela sibê dest bi wextê dest pê kirin mektebê Mektebê gund e nizanim mamoste gel wan tê kurdî biaxivît an tê alîkar bît nizanim belê henî te çawa dibînî yanî ew zarokan hûn bê zimanê dayikê hûn mezin dikin wekî xwe lê belê wextê hûn dibêjin wextê çîna metropol em bixwazin nexwazin biçekî ew asîmîlasyon çêdibe hûn. Yanî vî tiştê dê em dizanin ziman zimanê mirov hebûna mirov e. Ji ber wê em zarokê xwe em dizanin rojek zarokê me çawa çûn dibistanê yanî neçar dimînin êdî tirkî an zimanekî din ê hêm dibin dielimin. Ji ber wê em zarokê xwe piçûktayê de em kurdî wan re xeber didin. Yanî vira jî wê derê jî zarokê me hene li metropolê li Stenbolê. Em dîsa bi zarokê xwe re kurdî xeber didin. Em dibin zaten dema ku diçin dibistanê ewana neçar dimînin. Zarokê gundan her nav xebatê gundan de nav pazê ye nav nêçirê ye yanî her tiştê diçin tên yanî. Belê metropolê zarokan wisa nîn yani mesela ber televîzyonekê an ber telefonekê mezin dibin. Yanî ew salekê jî hûn hatine gund yanî ew zarokên di nav xwezayê de mezin dibin yanî ji min ew hêj dibêjin afirîner yanî yaratıcı dibin ne wisa? Rast e, rast e wisa ne. Mesela em wira dema diketin dersê de zarokê wir Beza çi dibêjin fîlmê çizgî dikirin, çizgî fîlma dikirin. Yanî ew gotina te ew yaratıcı düşünce cem wan tune bû, zaf sinirli bû yanî kêm difikirin. Ama zarokê vir nava xwezayê de nin, dizanin, nava axa xwe de nin. Em bêjin zarokê me diçine ber berxwe de, diçine ber pêz de an jî vira em bêjin gihayê me zevî hebin diçine nav. Yanî ew çi dibêjin IQ seviyesiya wana daha da zêde dibe, daha yaratıcı ne. Merhaba Mamo çawan baş î? Merheba, Xwedê ji te razî be, ez baş im, hûn jî bi xêr hatine li vira heta vira. Gelek spas. Niha tu pazê xwe xweyî dike, çi bû me biçekî behsa heywan xweyîkirinê? Niha heywan xweyîkirina me di xwe de yanî em îşekî bikin tune ye, em ew heywancalî xe, çiftçîlî xe, Yanê normal em erdê xwe radike dayîne erdekî hindik e. Ev gunde gunde qalabalix e gelek kes heye. Mesela hûn bo çi gundê heme kom nabin çareseriyek bo xwe peyda nakin yekê duyê hûn hanî vek. Em berav dibin jî em bê em ava xwe têxine yek terdêna xwe dayê tê kewş dikin îkîncî sefer me dêne cî de dibê temam ma car kedinê têne qeyb kirin. Yanî tê qeyb kirin eva çend cara jî hatine vî memleketî kewş kirine me bi xwe jî 1600 metre Ev benda me hanê me îlerê heta çûye de ketiye 1500 nifûs lê dinêre. Me kewş kiriye wî 1600 metreyê de du borî me re hatine başka tişî nehatiye. Ew herd borî yanê başka tu miracaatê me zaf çêbûne. Di ara Şemşedînê hezarê de Xwedê Teala yanê av ke wisa da me em dikarin pê baxça jî bînin pê sera jî çêkin. Yanî av heye belê gelek çandinî nîne vê gundê. Tune. Av heye. Heta tu bêjî av pir e, rehmeke wisa Xwedê da me nîmetik e. Yalnız tu îmkanê me tune ke em silamayê bikin xwe re teyê bînanê em bê Erdîşê, bînanê Edenê, bînanê cihê ahakî ne sebzecîtiyê bikin her kes tarla xwe de bixebite. Yanî. Li şûna ku cîwanê gund diçin batiyê dixebitin yanî lê ew bi xwe çandiniyê bikin hêj baştir nabe bi ya we. Çêtir e yanî heta meriv diçe batiyê dixebite meriv di îşê xwe erdê xwe de be daha çêtir e. Ez sera xwe de be daha çêtir e. Havînê em komple teyê mihele olarak em 20 mal 30 mal dibine yek. Şivanekî digirin pezê xwe dişîne çiyê de diçe teyê çiya diçêre zozana diçêre. Wî qerarî çêre jî yê terlî nayê me re têra pezê me nake. Pezê me niha kêrî firotinê nayê em bifiroşin faydekî lê di qurbanlix e niha. Em tu faydê lê hilnadin yanî nayê firotin da ber zeyfbûna. A çaxê hekî av hebe, çaxê îmkan hebe em ê berne baxçeyê xwe, berne ciyê sulama, em ê hînga îmkanê xwe jî hildin.